Demsal buhar e jî û jixwe buhar jî gundê me tê de tên xemlandin û xweşî ye û em bêjin kulîlk jî tê de vedibin. Îro jî ekîpa Dirbêsiyê FM di vê dema xweş de berê xwe dayî gundê Aliyê yê ku girêdayî navçeya Dirbêsiyê dûrî wê derdora 25 kîlometre rojavayî wê dikeve. Ji bo ku em çîroka vî gundî bi we re parve kin, niha jî em ê berê xwe bidin nav xelkê gund, nav wan bigerin, wan nas bikin û dîroka gund û nasîna wê bi we re parve kin. Bi me re bin. Şopîner temaşevanê Dirbêsiyê FM destpêka ku em derbasî vê gundî bûn em bûn mêvanê vê malê ji xwe jinekî hêja delal dayikekî xwedî berket li vir me ku ew dît em bûn mêvanê wê ji bo ku em hinek pirsa derbarê vî gundî de û jiyana wê jê bikin. Merheba ji te Riyadê. Ehlen we sehlen ser çavê min hûn hatine. Tu çawa yî rewşa te çawa yî sihet baş e? Wele sihet îdare yî elhemdulillah. Piştî vê emrî elhemdulillah. Elhemdulillah her tim. Hemda xwe. Bîrê em dixwazin navê te nas bikin. Ebda Kermo Ûso. Yadê Ebda tu ji ku derê yî? Ez berê li Tildîkê bûm mala bavê min li Tildîkê bû Tildîk gundê mala apê min bû. Çi eşîr in? Omerî ne em. Ser çava. Emrê te çi xwese yadê? Yadê wele emrê min hey ser 80 qediyayê 80 yê. Maşallah emir dirêj bê bes li te xwanê nak 80 wan. Yani mere dibe belkî 65 70 tiştekî wilo. Na na. Hetê xwe bikim çûçik. Emir biçûk nabî yadê. Hemdema mezin bûne nikar meşim ji vir heya derê hanê. Yadê te got ev emrekî te dirêj li vî gundî çêbûye. Ev gundê Aliyê destpêka te hatiye çawa bû? Meselan tu nas dikê destpêka te hat vê malê ev mal jêr dibêjin mala kî? Bû maleka kabir bû Hecî Ferej min nabû deng bû û ez jî. Ev jêr dibêjin mala Hec Ferej. Ez bûm bûka wî û ew bi nabû deng bû û ez jî mezin bûm ez jî ji mal mezina bûm. Ez jî ji mala Ûso bûm û Sêpendo bûm ez jî ji mal mezina bûm. Û ez anîm ji layê xwe re Elhamdulillah me tu xisar nedî. Ka ji min behsek destpêka te hat vam vê malê emrê te çiqasa bû, zilamê te emrî çiqasa bû, hûn çawa gihiştin hev, daweta we çawa? Zilamê min hîn neçûbû eskeriyê. Ev layê min ê mezin çêbûn, zilamê min neçû. Emrê min dor 28 sal e, 28 ta 29 wan hewerê. Neçûbû eskeriyê. Piştî lawkê min çêbû evê mezin çû eskeriyê. Çû eskeriyê ça sê çar sala li eskeriyê me. Ez veqetiya bûm jî. Ez ê barî çûm ji xwe mala xwe zûrê xwe radiketime sibê çûm mala xwe. Eh. Destpêka em hatin zarokê te gotin ku go carna pîrê ne li malê bê em jêl telefona dixin em bê wer veger malê xwe li me giran dikê qey sebra wan li te tê. Min jî li bê wan nayê keçikê min dikin nakin dibê yarê werce me ez dibêm yarê wele mala me hêlîna me. Ji berê de dibê mala pîrê stara pîrê ne wilo ya. Ez xwediyê qedr û qîmetê xwe min elhamdulillah lawê min xatirê min zanê. Zarokê wî lawkê lawkê layê min ez ê serê min dê şikarim serê dinyayê va lawkê layê min ê. Elhamdülillah ne wexta ji min ne baş baya ya Rabbi Xwedê Teala hinek hene ji wan li deriya digerin. Ya dê ka ji mir hinekî behsê bike destpêka dihat vî gundî ev gund çawa bû çi tê dihatî guhertin çend mal bûn berê? Gund baş bû em giş ê mervê hebûn ê din jî kirîbê me bûn kesê em di nav hev de mezin bibûn yanî ha. Ê mervê me bûn ê din jî Kirîbanê me bûn. Li vê gundî meselen hûn hevalê te ekîd çêbûn piştî wê re çûn û hatinê we çawa? Sebran bê. Li canan nedihat. Ez cem zilama rûniştim, ez cem pîrekê mezin rûdiniştim, ez eka Xwelî ê bi emir mezin digirt. Ez xwe li nav zilama rûniştim, ew ê ba li ber li ber camiyê rûnişta ba min dikir got ca bişar lawir biçikekê rûnê. Ez li nav zilama rûniştim, ez pîreka kîjan pîreka mezinî sebra min lê bihat dihat yanî minasib. Jinê bi emir mezin. Erê ê bi emir mezin. Min ez xwe li cem wan rûdiniştim. Er. We behsa çi dikir gelo tê bîra te we berê behsa çi? Dinya bû mada dinya taliya behsa dinyayê nayê. E. Me ji xwe qala. Berê xweş bû yan niha? Wele law berê însan ne wek anha zengîn bû. Bes heyata berê ji a anha çêtir. Ji min behsa karê berê bik we berê çi kar dikir? Wele me berê tu kar nedikir. Avî mavî tune bû. Ev heywan bû me bezat be jî diçan. Bezat be jî diçan û heywan me pez mez xwedî dikirin. Hew kar tune bû. Wê taliyê avî çêbû me bîr kolan hew kirin. Û ana mesela wek jina we jin karê nanê te nûrê û ê sêlê û teşî û hirî û ev tişta we. Erê erê me karê sêlê Me nanê sêrê çûm berdiyê, çûm du sala çûm çayê bêda, ez çûm horata, çûm berdiyê, çûm deralçî. Geriyayî gelekî. Ez gelekî geriya me. E, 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 e. Ay çûm ser çayê bêda, mihnetî ji dida hevdu. Gelekî geriya me. E. Te'eb hebû, westandin hebû. Wele wan sibû bi Xwedê şû anha xweştir bû. Ne insan ne wek anha gewî bû. Tedî anha perê bû ne bêqîmet ma çi qîmet ji peran ma yekî rehe. Îja bes feqetê berê pir xweş bû. Xanê pîrê ji wensa û ji civata hez dikir berê. Min civata hez dikir û wensa min dihat. Û Xwedê ez çûm ber riyê du sal sê sala. Heme salekê cem ji rehmetiyê Şêx Etman danîn. Bi her salê min dizîkê me da tanî. Yadê ane tu tu carî li zarokê xwe tu rûdinê tu ji war çîrok ma çîroka nabêjî tiştê wilo. Ber wextê çûçik bûn. A te dî televizyon melevizyon tune bû carna me sebra wan tanî. Me ji wan çîrok mîrok digot. Di çaxê we de jî televizyon tune bû ne? We çawa sebra xwe tanî? Ê me de sebra xwe tanî me wele xweştir bû ji anha. Ê hele ka ji me re bêje we sebra xwe bi çi tanî? Hûn dibê hema hema em şikir dibê dibê xweştir bû. Ê ka çawa xweştir bû? Televizyon ê barê em ji xwe rûdiniştin, em diştexilîn, em talîl dibûn. Yekî anha çar zendikî wî hebê wê virt û bifiroşê. Me me kij dikelandin û me dixwarin. Yanî we dendik dikir mûnet. He me dendik hiltanîn me den be bîstanê be jî heciyê me berê min cem ala bavê min jî û li vir jî. Heciyê me diçand dibû dibû ecêb xweşiya me qirqîtik çêdikirin. Petê qehwatî pil dikirin diqeşart û datanî ser kem. A kî telîst wa dikirin. Qirqîtik çêdikirin. We dendik jî we dikelandin. Me dikelandin kê cem tifik bûn berê xêra Xwedê bû. Yadê me elok û mirîş xwedî dikirin. Bes dimir wek anha. Anha miya yekî bi nesax bikim. Wê birt û bi bavê Daril Erebiya bi poşiya bi dirbêçiyê qêmîş nakim bixwin. Me dixwarin. Wele me dermale xwedî dikirin. Wa ev goşt we dikir dermale heywan yanî ne? We çawa dikirin dermale berê? Dikirin dû meha di meha kanûnê ewil. Me qelî çê dikir me pê kêf dikir. Meselen qelî çêlek bûn, golik bûn, berx bûn çi bûn? Lê hatim tew sar kê edwana hat me deva kir. Wele lê hatim bû. Êk jê biqediya ha feqîr jî hebûn û zengîn jî hebûn. Dinya giş ne zengîn bû ha. Ê feqîr jî anha jî ma dinya mêzîna her kesî ne wek hevdû ye. He. Yadê gelo dengê te ne tehl e? Tu nizan çîroka bêjê, kilama kilama bêjê te berê nedigotin. Ana bi peyva nana min got serê min êş ketî. Ez nahemilînim nikarim bipeyivim. Ava devê min pûç bû. Saeta te xweş bê yadê, kêfxweş bûn me te nas kir. Xwedê ji te razî bê, Xwedê li ser çavê min hatinê. Merheba ji we re. Ehlen we sehlen. Çawa ne? Baş tu sax be. Halê wê hûn baş in rehet in? Walla halê me hema hûn baş bin em jî baş in. Sax be. Hûn çawa ne? Dêwa pişta xwe dayî kemîrê hûn berê xwe nadin kemîrên xwe naz. Divê ji bo em reş nebin. Pişta xwe da. Erê le. Nexema dayî reş bê reş. Reşim berê ez reşim. Ya segar. Wa dibe ne peyvin ew ê peyvin. Ew ji min segartir. Feqîr. Çi mana segar? Şeg jî hatiye le. Erê wey. Ê wela keçika me ka. Xaltike ka em te nas bikin navê te çi ye? Navê min Menîfay Menîfa Qado me. Mala bavê min ji qefê Boxazê ne. Ev Boxazê Sedê. Û ez li vê der mêrim li aliyê me. Çend salê te li vî gundî yê? Xwedê gelek çêbû la nayê bîra min gelek in. Yanî zû diz hatim. Hîn emrê min 15 salî bû zatim û hana. Ana emrê te çi xwase ya? Emrê min belkî heftê jî çêbûye 65 wan ehwerî erê. Maşallah emir dirêj bê. Berî ez pirsa tiştekî ser te û gund bikim ka berî ez werim û behsa çi dikir. Ka ji min re bêje. Wela qîza me behsa yanî berê ya anha. Na na ana ez berî werim û behsa çi dikir civata we. Kinîn me gola ava ya xêr tiştin îşela. Hûn peya bûn me got na vana ê misewirin ser çava. Eh. Û berî wê we behsa ci dikir. Em nih rûniştin em nih hatin. Nih civata we dest pê kir. Telefonê xistin ez hatim erê wele. Behsa keskî vird û wird û ne. Em el hev sewal dikir ha awa rê bûyna. El hevdu sual kirin baş e. Hevdu sewal kir me got çay wê got çay. Mêvan em ji kişa. He mêvan xaltî kam ser çava. Ji ku derê hatiya? Qasimiyê bû. Tey Qasimî xera ne. Til Temir erê. Îca ana li kunî ma. Til Temirin. Eh. Simêlî niha. Ser çava. Belê. Ha ji min re behsa gundê xwe kin. Gundê me qîzan. Ha pesnê gund bidin. Karê ber. Wala ê baş em ê bid û ê pîs em nadin. Em em rast bêjin. Nore ya. Gundê we xweş e ha me re derbas bê mezin e xweş e. Gundê gundê me fire bû. Gundê me ana kes tê nemayê. Got çûn Tirkî mirkî kes nema. Hûn xêr û berketin hûn tê de ne bes. Seriyê qîza me ma yek kal û pîr mîr yek di heba cahil di gund dimane. Elhemdulillah şikir. Û wela qîza em karê berê me pir bû me dikir. We çi karê berê dikir? Ka ji min behsê. Me bêriya çolê dikir. Peze bû. Me pûş danî hûr dikir me difirot. Me nîz diçinî bi desta. Me. Dasê. Erê me bi desta wele deş dile. Me herî dikir. Me berê giş xanî herî bûn giş seyek bûn. Ne wek niha bûn çeman tawan. Ne dikir na giş me ji na dikir. Û bi Xwedê qîza em av jî ba nebû berê av li aliyê tune bû. We ji ku tanî ava xwe? Radê tanî me çû ji şwêr xê tanî. Radê gelekî dûrî we ye. Na na ne pir hema wan nêzîk lê me çû heşa bi heywaneta me. Çola bir hûn diçûn ne di rê. Em di rê tirabî bûn giştik ma tu ana beqayê meqayê tune bû. Em têr diçûn me ji xwe tanî me hiriya xwe dibir ser zirganê dişişt me çekê xwe dişişt av li gund tune bû. Erê bi xwe Xwedê zarok jî maşallah me heşt keçik û pênc lawik anî. Maşallah Xwedê ji te re bihêle. Xwedê ji te razî be û elhemdulillah. Her sal yek tanî qey. Her sal min yek tanî lema ez wek vana ê anha bûm. Newroza we çawa bû îsal? Me jî pir xweş bû. Em çûn Çolbastan. Çolbastan xweş bû. Berê jî hûn diçûn Çolbastan Newroz? Diçûn Çolbastan salekê em çûn Sedê Qefê û wele ji te wê çi heqê çol Çolbastan tune bû. Hewjê pê wele her sal em diçûn Çolbastan. Newrozê Çolbastan wextê hûn îsal çûnê ê berê anîn bîra we ne? Ê ne riba ê berê bû qîza berê. Xweş bû jî îsal. Serî û hawî serî digir. Na xweş bû. Bes ne wek berê pir bû. Erê bi Xwedê. Bes bîranînê berê anîn bîra wextê. Me digot eya me kêm giş dihatin vê de wek dawetê bû xweş bû. Serê xwe girê da û cil û berkê kurdî. Xwe kirin û me giş sewirandin. Keçikê me jî serê xwe girê dan. Yanî ji bo xweşik derkevin. Ê erê wey. Keçikê te li te hatibin xweşik in. Na keçikê min xweşik in ez reş im. Bavê wan xweşik ew ew. Ana li ser gewra stran kêm in. Bes ser reşa pir in. Esmera. Esmera bi gewra nadim. Civata we xweş a. Keçikê min xweş im, keçikê min xweşik in wele maşallah. Xwedê. Ka hûn ji me re kilama kilamekî mewalekê jî nabêjin. Kilama hema ez nizanim. Cîranê te vana jî nizanin. Cîranê min wele vana nizan menîfa zanibe veya zanibe. Straneke. Ewa hûn nizanin. Na bi Xwedê me negotî û tiştê berê ji ji bîra me çûne. Ana berê jî wilo hûn civat we nedigerand we kilama kilam nedigotin. Me çîrok mîrok ji xwe ve digotin ne kilam. Behsa çi dikir we çi çîrok? Qala xwe karê xwe dikir me qala zarokê xwe dikir û bêriya xwe dikir û nanê xwe dikir karê me ev bû. Civata we xweş e ha me re jê têr nabe saeta te xweş be. Xweştir be. halê te ya? Baş elhamdulillah. Yadê tu çawa yî? İnşallah tu baş î. Elhamdulillah hûn sax bin. Sax bê. Em dikarin navê te nas bikin? Sultanê. Ji ku derê yadê Sultanê? Sultana Hecferec Dirbas. Tu ji gund bi xwe yî û tu li vir min dizewicî jî. Li cumala pê xwe. Ser çava. Apo tu jî tu em bêjin ji sûkanê herî kevn ê vî gundî yî. Tu ji sûkanê kevn ê vî gundî. Erê erê. Destpêkê em navê te jî nas bikin. Mehmûdê Newaf. Apo ez dixwazim te hinekî ji me re behsa gundê Aliyê bikî. Aliyê kî ava kir, kîjan salê? Kê ava kir berê berê rehmetî xalê me Hecî Ferec ava kir. Ew bi tenê bû. Ew Hec Xere bû. Rehmetî bavê min bû. Navê bavê te çi bû? Newaf. Lê te ji min. Û ya li vir ava kirin beglera nedişt. Hateyî erd dixwestin. Îca dixwestin îca çûn şerê wan û ber rewanda wan hebkî erd fire kir. Li vir li quble şwêxê quble me terî vayê li wir jî av tune bû. Em diçûn em diçûn zirganê em diçûn Me ê bi kera tanî ê bi erbana tanî bejî bûn. E bejî bûn. E û ca vê taliyê bega li vir bîre kola û ca em ji xwe re çûn wir. Ma av be bi erbana tanî ê terektora wî hebû bi terektorê tanî û elmuhim baş bû. Yani em ji ava zirganî xelas bûn. Xana li vir beglera kola wekîlê wan hebû jê digot Qedirî Qedirî Bek. Rabû kola û wekîlî wî lê bû rehma Xwedê lê kirîbê me bû sibê elo bû. Em çûn li wir me ji xwe re av danî û dê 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 li vir heya dawek Me gilî kir ya vir di ya wê ya wê di yekî got rabû ja bavê min zewicî kir di di ji bava min got ya tê bîrê bikole ez nikarim her mavî. Nikar her zirgan car. Zirganê were tê bîrê bikole. Îca rehmetê bavê wan nas dikir bavê wê, bavê jin bava min. Îca çû cih mir ji wan got, mêrik jêr got ku ya tê devança xwe bidime û ya tê Ya bîro na bîrê nakolê. Got ibşir rabû devançe dayê. Rabû hat bîr kat hat kola got ez wê çaxê min hindikek bûn, sê mal bû ne gelek bû. Ana av hinek dibê em bê av dimînin hinek dibê niza çi îja îja av kola û îja rabû xetek da teyî xweş bû û ca li cim mala me wan di kola wan ar erd di kola vir di wê de îja rabû ji mer got wer ka xetekê ci em ê ji wer pêv lehîm bikin bira here hewça we ma hûn ê çi çi bikin. Îca em li wan miqate û teyî cara me xwarin marin wan de dawan de vir wê de ew wele elhamdulillah av çêbû. Ez hinek pirsa ji yadê jî bikim. Yadê kaş dijî ji mir wilo hinekî behsa gund bike. Ê te dikeçika gund e. Apê we yan kalkê we Hecfere ji dema ev gund ki hatin dest danîn serê. E kirrî bi çi kirrî ji kî kirrî? Ji Emsê Espehan kirrî. Ji Emsê Espehan kirrî. Çi kirrî wê çaxê? Bavê me bi zêra û bi pera kirrîn. Tê tê bîra te li gorî ji te re qal kir. Jin wan ji mer digot, jin bava me bavê me gişa digot. Bi ji pera û zêra û kirrîn û rabû ja ê vanê heçê meriv jî li gund man û li cim wan û ji xwe re tê diman. Destpêkê çend mal bûn? Wallah ez nizanim wê çaxê hindik bûn wê çaxê. Niha hûn çend mal in? Xwedê anha jî ez nizanim çend mal in. Hinek hinek li vir in. Hûn hûn gelek. Ha. Derdora 30 malî hene. Ez derdora şeş malî bike. Îca rabû wekî îca alê sîla bû. Îca wana ji xwe kirî. Îca rehmetê bavê wê xalê bavê min tê mecir digot xalo. Û îca rabû hat ji pîrka mer got ku ku hecî got va me erd kirî hûn jî ji xwe re bikerin. Îca xak wê hebû got hay ew kurdûnda bû got ez ê erdê ji ji Kîr bikirim. kir bikir. Nekirîn. Kir û nekir got la got va me ji xwe re kirî hûn ji xwe re bikirin nekir. Rabû erdê ê file rabû da me, têra me da me. Topraxa vî gundî çi qas e bi giştî mesaheta wî? Mesaheta wî xweza min 10,000 dolim. Emsê Espehan bû nêvî wan kirîbû. A. Ji aniha wadê îstîlayê ji bavê min û apê min nêvî stendin. Tişkî besît destê wan dihiştin. Îstîla kir hikûmetê. A. Yani bavê te û apê te stendin ji destê wan. Mexmûrîna, eh da mexmûrîna. Ji bavê min û apê min stendin da mexmûrîna. Eh, îja ana her ke yanî her zarokekî wan 50 dolim destê wan mayî awerê. Ew xwe yanî mesahet gelek bû 10,000 dolim. Erê erê ê nêvî ê emsê Espehan bû nêvî ê bavê min û apê min bû. Eh. Îjar ê destê bavê we û apê we ji we stendin. Ê destê ê guan. Ê meselan ê Espehan? Emsê Espehan ew tiberre bû ji hikûmetê re. Ew tiberre bû ji hikûmetê re û ê apê min û bavê min ew wan îstîla kir nêviyê gundî pir bir. Her kê anha yanî her zarokekî wan 50 dolim wan ancak 55 dolim destê wan dimînî ya namîn. Ya dê ka ji min hinekî behsa berê bike ji jiyana berê û mesela we jin we çi dikirin, karê we çi bû? Em diçûn berriyê û em diçûn çayê bêda, çayê Evdilezîzê, me pez didot, me dikir rûn, me dikir penêr, me dikir mast, me dikila. Rojê berê xweş bûn. Xweş bû jan ha xweştir bû la. Yani hûn her tim dibê heft xwezî bi rojê berê. Erê wella em diteebên jî bes xweş bû dinya. Dinya xweş bû. Bi şev te'lîlê we çi bûn, we behsa çi dikir, we qala çi dikir? Mesela ew şevê dirêj. Televîzyon tune bû, xwe ji xwe re were diwenisîn ji xwe re çîrok mîrok û radyo wan me We radyo guhdarî dikir berê, berê çi radyo li cem we dikişand? Li cem me dikişand radyoyê êvanê baş dikirî û dikişandin. Me lê guhdarî dikir exbara ba, ê strana ba, kiş. We kilam ma kilam û dîrok jî we nedigotin berê. Na wele me nedigot. Te negotiye. Me nedigot. Stran mitran me nedigot. Apo ka ji min hinekî behsa karê xwe yê berê bikin. We berê çi kar dikir? Em teqala radyo wan dikir. Radyo. Îca berê em radyek hebû ew jî wekîlê mala Qedrî Bekterî Muşanaş bû. Îca wexta biba nêzîka îdê ya diçûn Rehema Xwedê min ya hazira bi apê min ya hinek zilam. Ya diçû mexferê berê mexfer tê van eradê. Îca diçû ya biba îdî wê bigota îdî ne bigota îdî radyo. Benda radyo dima. Erê wele benda radyo ya benda ya birqiyek bihata cim mexfera ya virdî ya wê. Berê xweş bû yan na apo? Ê wele berê tifaqî hebû baş bû wele xweş bû. Saet xweş be ji bo te apo. Saet xweş bi ya diştere. Sax be. Merhaba ji te re. Ahlan ve sehlan serçav. Çawa ne? Sax be elhamdulillah baş. Rewş çawa ye apo îşallah tu baş e. Wallahi dareyan ber hev didin aman. Ber hev jî bidin ew jî baş e. Erê baş yani baş e. Em te nas bikin. Elî Şêxo. Ser çava. Bekir Elî Şêxo Bekir. Ser çava apo. Ji kengî ve mala we hûn li vî gundî ne eşîra we mala we? Ez li vî gundî çêbûme. Ve emrê min ser heftêr çêbû. Ji heyamê bavê te yan kalkê te hûn hatin vî gundî? Bavê me em hatin. Çend salê bavê we bû yanî hatî vî gundî? Xwedê ez nizanim hîn di eyamê Fransa de qala Fransa dikirin wê çaxê bavê me hatî. Kevinbûna vî gundî çi qas e? Wala gund gund berê ê ê Mesîhiya bû û ja Hec Ferec hat xwe nêvî kirî ew muxtarê gund ew bû. Yanî bûyî derdora 130 salî vî gundî yan kevintir? Ez bêm belkî zêde çêbûye ji berê diha me nedîtiye me ya divê zêde çêbûye û Xwedê av jî tune bû û sethî ana li gundê me tune ye em Me diçû Zirganê tanî. Zirgan vayê 5 kîlometr in. Ser pişta kera be sibê neqlek û esir neqlek be tanî. û îca vê ta îca dibû wextê av tune bû wê çekmek biştana kincê xwe biştana îca jin mer dihatin roja înyê îca wê cila bişon. Em dibên çek jî çek newerê ne çek. Ew xwe cil e. Cil. Dihatin ji xwe li ser zirganê av germ dikirin û cil milê xwe giş dişiştin zuha dikirin û dîs mer vedigeriyan. Karê me ev bû. Yanî pir zehmet bû berê wilo. Berê zehmet bû. Îca vê talê bîr hat kolan. Bîra hikûmetê bîr mer kola û îca me ji xwe re her kê henîfiyê xwe kişand devê deriyê xwe û em li vê derin. A karê me. Aliyê gelo tu zanin navê wê kî lê kiriye yan ji berê de Aliyê bû çi mana wî ye? Ma çerg em hatin navê wê Aliyê ye. Em nizanin berê. Yanî xwediyê gund ê berî we hatibûnê wan ev nav lê kiribû. Qey ew wan ev nav lê kir Hec Ferec muxtarê me bû. Em diçûn. Xwe Hec Ferec ew ê destpêkê hatin gund kerrîn. Ew muxtar xwediyê gund ew ji xwe re erd kirîn. Ew birê xwe nêvî ji wî re yî nêvî ji birî wî re yî û em jî felah bû em li cem wan bûn. Me 200 dolim, 300 dolim didan me me ji xwe dajot, me serê sedî 12 û nîv 15 me dida wan û ê di ji me re bû. Çi eşîre li vî gundî hene? Ê bi Xwedê ez bi xwe meşkînî me. Xwedê ji te razî be û muxtarê me ew azîzî ye û heyê sînka li vir hene û tata li vir hene yanî sê çar eşîr in yanî ha. Ana te got meşkînî. Meşkîna hûn ev eşîre navê we ji ku hatiye, çîroka we gelo tu zanê? Kurê Kurdistanê hatine û nizanim carkê sala heydo ji me got got hûn hûn ji Îranê daketine. Kalik malkê berê ha. Û got hinek li Tirkî man û hinek jî daketin Sûrî ê feqîr bûn ji xwe reviyan hat kar dikirin. Û Ê çima meselen ji we dibêjin eşîra Meşkîn ya gelo we nepirsiye? Navê gund Meşkîna yê. Wê dera îca giş li ser navê gunda dibêjin. Ma mesela veya li Meşkînayê dibê Meşkînê, veya Erban heyî dibê Erbanî, Biloka heyî dibê Bilokî, Şêbî hene dibê Şêbî, navê gund Şêb e. Hewer ê ez tine navê gundayê. Û niha hûn debara xwe li vî gundî ser çi dikin jiyana xwe? Erdê min tune ye, bîra min tune ye. Êg erdî wê hebe ji xwe re motorê xwe dişuxilîn û mazotê tîn û dişuxilîn û av didin. Çandiniya we avî ye li vir? Avî ye û hinek jê edî ye. Êg qaweta wî tune bi ji xwe re meselen 50 dolmî 100 dolmî hebe ji xwe re edî çandî û wekî din giş motor û şexal û Heywan jî tên xwedîkirin yanî li vir. Heywan jî tê xwedîkirin ê min bi xwe ez nikarim tu karî bikim. Ana bala xwe da vî gundî destpêk em hatine gelek tejîlê hene. Giş tejiya xwedî dikin çawa? Ji bo çi meselen tejiya gelekî xwedî dikin? Pênc şeş mal tejiya xwedî dikin û derin Ê xelîc dost mostê wan heye dibin difiroşin pê xwe xwedî dikin pê a îşeta wan ser vî awî. Saet xweş be apo gelekî spas. Selam ser çava ehlen ehlen wesehlen. Guhdar şopînerê Dirbêsiyê FM, gera me li nav gundê Aliyê li vir bi dawî dibe. Me çîroka gundê Aliyê jî ji xelkê gund nas kir, gelek civatin xweş lê geriyabûn. Em derbasî nav wan civata bûn, me xelkê gund jî ji nêz ve nas kir. Ji xwe gundê Aliyê gelek eşîre lê hene, bi hevdû re jiyan dikin. Eşîreya em bêjin mînak Sînka hene, Azîza lê hene, Necara lê hene, Meşkînî lê hene yanî pir eşîre ne, renge renga ne. Derdora 60 heftê malî li vî gundî hene, jiyan dikin heta roja îro. Kêfxweş bûn ji bo ku em derbasî nava vî gundî bûn û hege hûn dixwazin Dirbêsiyê FM bivê mêvanê gundê we, navê gundê xwe Dirya Komontekê re Dirbêsiyê FM rê bikin. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin hûn her şad û bextewar bin.